Yani her insanek li her li ser kîja erdê bi mafê wî jiyanê heye. Lê cihê ku ew tê di jiyan dike welatî wî mafê heye ku ser wê erdê jiyan bike û çi mafê xwe ê sivîl, ê aborî, ê civakî, yê siyasî mafê xwe biparêze wek rûmeta xwe biparêze ser erda xwe. Ev tiştekî hifazê dike ser aşîtî û emniyeta dünyayê tevayî. Ev mafaya hege ji insan bê stendin li gor mezaciyeta dewleta ez vê dewlet ez vê erdê dixwazim gerek ev kesê wê derkevin. Ev kes gi mafî wî tune bi ser erda xwe jiyan bike wê dinya tev ne tenê li Sûriyê li wê dinya tev di şer de bimîne. Ji ber wê jî zagonên navnetewî mirovahî hat ji bo parastina mafê insanan bi vî rengî bike. İnsan ji mafî wî ser erda xwe jiyan bike û parastina mafê xwe û rûmeta xwe bike. Êrişê dewleta Tirkiyê li ser erda Sûriyê taybet Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji destpêka 2018 heya niha em dibînin bi rengekî pir hovane nêzî miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibe. Ji destpêka şer di di Efrînê, di Medî, Serêkaniyê, li Girê Spî çawa bi çekê giran taybet miletên sivîl hedef digirt. Hedef jê bêlî bû koçberkirina miletê ê mentiqê taybet kesên Kurd ji bo mentiqê vala bike û guhertinek demografî li gor xwe çêke. Komên çekdar malbatê wanî ê Sûrî ê ku di hundirê erdê Tirkiyê de bîne têxe dewsa miletê resen ê mentiqê de û hejmarek ji malbatê DAIŞ'ê jî zaten medî bi rengekî eşkere diwan derê dagirkirî de cihê xwe digirtin. Yanî heta piştî ku şer dirawestiya Nêzîkatiya wa ji milet re hişt kesê ku gimabû jî koçber bibe. Yanî di Efrînê de serê 98% dikare bibêje Kurd bûn. Niha serê 15% belkî Kurd di mentiqê de nemane. Di serê kaniyê de millet sêr bî wî miletê Kurd bû. Niha heya berî demekê pênc malbatê Kurd tenê tê de mabûn. Ew jî ji ber zora ku bi ser wan ditê ew jî her demekê ji mentiqê derdikevin. Hege vedigerin jî demek kin û di ji cihê xwe derdikevin. Niha jî em dibînin ji 2019 heya niha êrişê dewleta Tirkî û tehdîdê ser mentiqê nehatine sekinandin. Ji ber hedefê wa wek hat eşkerekirin valakirina sînorê Bakurê Sûriyê tevahî. Gotin em Kurda di mentiqê de qebûl nakin. Em dixwazin mentiqak a min aştî wek dibêjin em ava bikin. Di wê mentiqê de gerek Kurd nebin. Kesê ku gi têkin dewsa wa de ew jî miletekî li gorî wa miletekî muteşeddid di aliyê olî de di aliyê nêzîkatiya wan civakê re gayet jê jî him Millet li gor xwe bimeşînin bi darê zorê him kesê ku gi di hundirê mentiqê de jê derkevin û nikaribin jiyanek normal di di cê xwe de bikin û nefikirin vegerin jî. Yanî hedef jê nevegere. Li gor tewsîfa qanûnî ji van sûcê ku gi dikin sûcekî şer tê naskirin ji ber ji destpêka şerê wan de kesanên sivîl Cihê ku gi sivîl jiyana xwe tê di pê berdewam dikin hedef digirin. Li cihê avê dixin, li cihê elektrîkê dixin. Di van êrişê di van çend rojê talî de jî li serasera Bakur û Rojhilatê Sûriyê di medî cihê niftê hedef digirtin, cihê avê hedef digirin. Cihê elektrîkê, cihê genim tê têhlanîn. İnsanên sivîl hedef digirin yanî li Dêrikê mînak dema li erebekê xistin miletê sivîl dema hatin li cihê bûyerê temaşe bikin ka ti alîkarî heyî kesekî birîndar hebe li wî miletê sivîl bi xwe cara di duwa lê xist. Yanî dide eşkerekirin ku gi ew hatiye sivîla qir bike. Kesê ku bimîne gerek di tirsê de be. Bibîne ge êrîş tên ew jî koçber bibin ji bo ge xwe û laşê xwe jiyana xwe û malbata xwe biparêzin. Sûcê di dua jî ku ge tê xuyanîkirin sûcê li dijî mirovahiyê yanî gelê herêmê tevayî dest digire ew di ragihandina xwe de dibêjin em Kurda qebûl nakin yanî wek şerekî qirkirinê li dijî miletê Kurd nîşan didin lê dema pêk tînin tu dibînin şerekî li dijî mirovahiyê ye. Hemû pêkhatiyê mentiqê tedayê dixwin. Rast zehmetiya ku Kurd dikişînin zêdetir e ji ber rastirê wek hedef wan digirin lê ne tenê ew zerer dibînin. Çi miletê di mentiqê de zererê dibîne ji ber wê jî wek sûcekî li dijî mirovahiyê tê xuyanîkirin li gor zagona navnetewî ya mirovahî. Ji bo vê jî em wek Komela Mafên Mirova ev sûcê gogi dibin, êrîşê gogi dibin, tedaya gogi dike li milet em wê belge dikin, wek melefata em hazir dikin ji bo em bi raya giştî re parve bikin, em miletê cîhanê şiyar bikin gogi qirkirinek li ser vî miletî ditê. Ji ber tiştê ku gi tê ragihandin ser zimanê dewleta Tirkiyê ku gi ew dixwazin mentiqek amin ava bikin lê ew cihê ku gi dikevênê ti aşitî ti emanet lê namîne. Cihê ku gi dikevênê bi yanî bi rengekî hovane nêzî milet dibin. Heta lew şer bê rawestandin jî lê teamula wan bi milet re pir bi rengekî hovaneyî û taybet miletê Kurd. Ji ber wê em dibînin mentiqe Hêdî hêdî dixwazin ji Kurda vala bikin. Ji ber wê jî em ev melef, ev rewşa heyî em dixwazin bigînin miletê ê cîhanê tevayî, dewletê ê eleqeder di mentiqê de ê xwedî biryar rastiya rewşa dewleta Tirkî û nêzîkatiya wê ji miletê Sûriyê re çi ye? Ji bo dextikê lê bike him êrîşa bê seknandin, him ev sûcê gogikirinê ku gihatine belgekirin wek sûcikî şer, wek sûcikî dijî mirovahiyê bidin xuyanîkirin û ji mehkemê cîhanî re bên vekirin, kesê ew sûc kirine bên dadgehkirin. Destpêkê şer bê rawestandin, metleba esas ew e cihê dagirkirî jê bê vekişandin û rê ji miletê sivîl re vebe ku ge vegere ser erda xwe lê her wiha bi demanetê qewetên navnetewî yanî qewetek navnetewî di mentiqê keve ji bo bibe yanî derî jî venebe ji bo Tirkî bêje ez xwe diparêzim. Dema qewetek di mentiqê de hebe navnetewî tu xwe ji kê biparêzî tu ji wê qewetê biparêze. Zaten heya niha hîn fîşekek bi aliyê Tirkî de ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de neçûye. Tim û tim ew êrîş dikin. Tenê miletê ê mentiqê bersiv an parastina xwe dikin li dijî qirkirinê. Lê ew jî têrî nake ji ber her û her qeweta Tirkî dewletek bi qewet e, çek û balafir û her ew ê giran li cem heye û bi kar jî tîne. Ew jî yanî bi xwe sûcikî şer e. Dema di qewetê ne wek hev li dijî hev şer bikin tu bi çekê pir giran ku gi qeweta wî terefê din nikare li pêşiya te, tu zanî gi nikare li pêşiya te bisekine, her û her tu israr bike wê qewetê bi kar bîne, ew jî wek sûcekî şer tê naskirin. Em dixwazin dextek li dewleta Tirkiyê bike ku gi wê siyasetê bisekinîne û çi sûcê li dijî milet qirkirina wî, valakirina mentiqê ji û herêmê ji gelê wê, Ew bê sekinandin û bi dadgehek navnetewî sûcê bûne ev kesê ku gi wek mesûl li ser vî şerî bên dadgehkirin. Em bêjin dewletên navnetewî dema ew zagon danîn ji bo gi sûcên şer li hedê kêm de çi qeysî sûcê şer kêm be li binî bisekine. Lê ne dihatine danîn ji bo şer rawestin. Yanî em vê eşkere bibêjin. Ji ber wê sebebê jî tim mesleha dewleta di ser a mileta tê dîtin. Dema gi mesleha dewletekê bi dewletekê bi qewet re hebe, çi tenazulatê hey teqdîm dike ji bo gi mesleha xwe bi ser bixîne. Zagon dihêle ew tehdaya dike di hedê kêm de bi yanî. Yanî ji war dibêje bikuj lê nêzî sivîla neb. Dagirkeriyê bik lê aşîtiya mentiqê tu mesûl î ser. Hege tiştek bi serê milet dihat tu temenê wê tê deyne tê muhasebe bi. Yanî jêr nabêje ji şer bisekînî lê dibêje ki tecawiz kir Tê sûcê wê tecawizê, tê cezayê wê bide. Ji ber wê em dibînin durûtî tim tê şixulandin. Ji ber tiştekî fasil tune tim danûstendin heye. Ji ber wê jî em dibînin dema mesleheta dewleta pir bi mileta feqîr re, miletê bindest re tune be, tade li wî miletî tê. Lê wacib e ser wî miletî jî dengê xwe bilind bike, bêje zagonek heye min diparêze, mafê min diparêze, hûn bi zorê bi ser min tên. Di wir de ew mecbûr dibin hedikî deynin yanî wê qewetê wek dibêje jê re nehêle pir gavê xwe bavêje û demek tê dema mesleha wê jî dikevê jî Wê qewetê jî sûcdar dike û dibêje te filan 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 sûc kirî tê ser wêna esasê wê ceza bibe. Çi qêz dexta milet hebe dengê xwe bilind bike, miletê derdorê xwe şiyar bike, di wir de dext li cihê dagirkirî jî tê û li dewleta jî tê ji bo ku meslehê xwe hinkî kêm bike û li tedeya li wî miletî hatiye binere bêje êdî te Sûc kiriye li heqê vî miletî gerek di li vî hedî bisekine. Yanî bilindkirina milet ji dengê xwe re, neqebûlkirin hişyartiya miletê cîhanê li tade û sûcê ku gil vî miletî tê, ew esas e ji bo gidiriya zagonê navnetewî re dikaribe xwe biparêze û hedekî ji vî şerî re deyne pir bi qewet neyê û parastina Milet ji nefsa xwe û ji erda xwe re zaten ew li gor zagonê mafekî insana ye û mafekî parastina rûmeta mileta ye. Yanî me got çi qeysî tu ew sûcê ku tê kirin tu belge bike, tu milet şiyar bike, bêdengî nemîne. Heta lew mesela carna destdirêjaya jinê dibe, tade li jinê tê ew bêdeng dimîne. Tenê ji bo gi civak nerînekî reş, nerînekî ku gi li gor qiyem û ar û qebûlkirina civakê lê neyê nerîn bêdeng dimîne. Ew bêdengî bê rakirin. Ne tenê li ser sûcê dijî jina li ser hemû sûcê ku gi tê kirin. Milet wan sûca qebûl neke, dengê xwe bilind bike, ew tedaya ku gi lê tê belge bike. Li cihê eleqeder zanibin çawa nêzîk bibin di wir de ew milet dikare xwe biparêze û bersiva dijminê xwe jî bide ku ge ew wê êrîşê an wî sûcî qebûl nake. Ne tenê direvê ji bo xwe biparêze, di erda xwe jî dimîne, tedeyê jî qebûl nake, dema tedeyê jî lê tê zane çawa bersivê bide di wir de. Milet dikare alîkariya xwe bike, xwe jî biparêze û qewetê jî bide ew kesê ku gi alîkar e pêr ji bo gi parastina wî di wir de jî bibe wek destekek jêr. Bangê me ji hemû dewletên navnetewî re, hemû miletê çalakvan ê mafên mirova ku gi li rasteya vî şerê ser vê erdê dibe ku Şerekî li dijî mirovahiyê, şerekî qirkirinê yê li dijî Kurda taybet, şerekî ji bo guhertina demografî di mentiqê de ye, şerekî siyasî ye ne wek tê xuyanîkirin dixwazin miletê Sûrî vegerîn ser erda wê, zaten ku bixwestana wî miletî biparêzin wê ew vegerandana ser erda ku gi jê gi deriketiye, ew ji daxilê Sûrî hatiye lê li gor Tê xuyanîkirin ku ew dixwazin miletekî têkin dewsa miletekî di ji bo hedefê wek me got guhertinek demografî û qirkirina li dijê miletê Kurd di mentiqê de ye.